Em em jê dûr ketin. Îşallah em ê gihne hev jî. Ez bawer dikim hûn ê bigihêjin hevdu. Yanî hevaltî tiştekî pîroz e li ba min. Ez gelek hez hevaltî dikim. Yanî ku dema ez çima derekê jî hevalek min re bê ez gelekî xweş im. Belê. Bi rastî ew hevalê me jî Birayê Rakan bi rastî wî jî xwest yanî bibe heval min re bê. Bi rastî ku ez jî wek wek însanekî hejê bikim weke ew însanekî ku ew hej min bike heval te min gelekî divê. Bi rastî me wî jî ma daxwaza wî jî bû. Bi rastî daxwaz daxwaza min jî bû ku em ku min vir bibine mêvan. Gelek kêfxweş bûm bi rastî ku min re hatiye û hevalê me biraderê min e. Baş e em ê jî guhdar bikin. Belê herdem yanî zû dawet em vêre nem hevalê têkin gale gala wî peyvêd wî şîretê wî gelê xweş in. Dema ez aciz dibim çim ba dawet tiştekî ber dilê min hebe ez xemgîn dibim dawet ji min re şilove dike bêje waye waye. Hevaltî wisa ye. Ha belê. Rastî em karin bêjin wekû em karin bêjin hevaltî yanî ji biratî xweştir e jî gelek caran min vêkê dibêjin. Karin bêjin Rakan wekû em karin bêjin zarokaniya xwe de ez û Rakan hevalê yekin welew ez hinekî emir jê mêsirim jî bes çi ez yanî ku însanek kesê hevatî dam û kesê bû hevalê min rastî ez dilê xwe dimê heke zarok jî bê heke însanekî mezin jî bê li ba min tiştekî gelekî xweş e dema ku ez karibim hevaltekî ji dil bin ma însanekî ew heval ji nava dilê xwe hej min bike bi rastî li jiyana min de li hestê min de tiştekî gelek gelekî mezin e. Rakan wekû însanekî ew jî yek yek însan e wisa dilê min de canê min de hejê dikim rastî. Belê. Spas. Dema ku hest nebe bi rastî dema ku hest nebe helbest nayê nivîsandin. Eger tu binivîsî jî tamaka wê nîne. Ez karim no heta sibehî gotina binivîsim, gotina binivîsim. Bes dema ku ez ne hestekî nazik, ne hestekî ku ez bêjim ez ê biêşim, ez nikarim xweş bêjim. Wê helbestê nikarim xweş bêjim. Lê bi rastî heval dema em karin bêjin te ku hest yanî dema hest nebe helbest tê gotin yan nayê gotin. Ez karim bêjim tê gotin be çi Zuwa derkeve. Weke tiştekî zuwa weke ez bêjim te Weke bayekî bê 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 baran. Wekî kulûkek bê av. Ha belê tozekê rakê min vir de bê min vir de bibê milek ew bike. Bes dema ku hestekî min hebê îşeka min hebê yanî ez karibim bi hestekî nazik bi hestekî bêjime te xweş ez wê helbestê bêjim çêbê gelek Gelek însan, gelek heval hiş wê helbestê bêj ê bikin. Bes hema weka niha min gotiye eger peyvekê ji vir bînim, peyvekê bê hez binivîsim. Bêjim ha ez dibêjim ez ê helbestekê çêkim. Tu tu xwe nikarî helbestekê çêkî. Ma nava dilê te de, nava ewa te de tiştek hebe. Tiştek hebe tu karibî çêbikî. Hema wisa nayê gotin tu helbestê wisa çêbikî heval. Erê berê ev bû em karin bêjin. Ramana hest û helbest. Belê. Gotinekî ji bo pênaseyek din ji bo helbestê dibêjin, Helbest şêweyek vegotina wêjeyî ye ku bi remzên dewlemend, bi peyvên bi ritim û bi dengên lihevhatî tê hunandin. Yanî wekî ristekî ku bi hev tê rêsandin. Lê dîsa jî tarîfekî ku her kes li ser tifaqeyekî bike tune ye. Ne, belê. Tu zanî heval çawa ye? Te kire behsa hûnana helbestê. Belê. Hûnana helbestê bi rastî divê helbest bi ciwanî bê hûnan. Bi ciwanî bê hûnan. Hema ege ez kezekê bihûnim. Belê. Kezekê bihûnim. Heke min girêkek li nêva wê de min girêkek li taliya wê de. Çi navê ma ne? Ev dema ku tê helbestê bihûnî divê çawa bê gotina wê yanî xweş tê de hebê. Belê rast e. Ev rastî û gotî helbestê tiştekî tiştekî pir zehmet e jî ku çêbê gelek însan nizanibin jî bes hûnana helbestê divê ku kesê ne helbestvan jî bê ramana wê zanibê ka çawa tê hûnan çawa tê bêjî ev rastî ev e. Birêz Davut hinek hene helbest dinivîsînin bes nikarin helbest bixwînin. Hinek hene helbest dikarin bixwînin bes nikarin binivîsin. Lê hinek jî hene hem dinivîsin hem dixwînin. Bi rastî hûn hem dinivîsin hem dixwînin. Belê rastî heval zanî çawa ye. Bi rastî dema tu helbest nivîsî xwendîna wê dema te got bixwendî ew jî xweşek jê re divê. Xweşek jê re divê. Ne gale galeke tê gale galekekî. Yani xwendin jî qeysî nivîsandinê hostetiyek dixwaze. Belê belê akîd dema te got tu helbestê bêjî Gotina xwe divê tê tiştekî xweş bêjî. Hema hema ge me herdem yanî me peyv peyveke ji vir peyveke ji wir bê hema wek galegalê wek galegalekê bikî wek însanek bikî galegal bêkî re ne helbest ne wisa ye. Dema te peyv got dema te peyv got divê tê hestekî xweş bêjî tiştekî gotinekî xweş bêjî de ew însanê got te gotarekê Ji te fêm bike çi ku mana wê gotina te û pê bişi'irê. Nav laşê xwe de ew însan jî bêje ev ramana filan peyvê bêîşê.